Em baş di wisalê bûye ku hemû rojev li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê bûye pirsa Kurd ka wê çawa çareser be bi kîjan rê û rêbazê hem Kurd di nava xwe de vêyekê nîqaş dikin, guftugû dikin û hem jî di siyaseta Tirka de jî ev yek bi awayekî berbiçav tê nîqaşkirin ji îro pê da wê çi be. Çünkü çavê hemû kesî piştî banga rêberê PKK Abdullah Öcalan li Kongreya PKK bû êdî daxuyaniyekî hate dayîn ku Kongreya dozdemên pêk hatiye ji virûşin de pirs ev e wê çi bibe. Vê mijarê ez ê Birêz Gülcan Kaçmaz re biaxivim ku ew bixe parlamentera Dem Partiye ya Wanê ye. Şikere me xwe re piçek vî alî ve. Herkes vê pirsê dipirse. Dibe Kongre jî pêk hat. Êdî wê çi bibe? Yani hüncü dizanin ku Birêz Öcalan 26 sale bin tecrübeteki herî giran da ye. Belê dema gel Birêz Öcalan hevdîtin pêk hatin Birêz Öcalan notu seyan çi gotibe îro dîsa aynî tişt bêje. Bêjî ki pirskireka gelê Kurd gere awayekê aştiyane û demokratîk bê çareserkirin û 27 Sibatê jî bangewaziyekê dîrokî kir. Piştê bangewaziya Birêz Öcalan PKK gotina xwe got duh jî we jî dît çapemeniyê de jî kongra xwe li dar xistine ew jî înan nece. Heya îro dewleta Tirk li ser çekan siyasetek dimeşan, li ser çekan mafê gelê Kurd tune dikir û bin pê dikir. Niha çek jî êdînîne îro şin de gere êdî dewleta Tirk gavê berçav bavêjitin. Divê çi bavêje? Mesela çi gava bavêje? Gavên esasî yek du sê eger em bidin ser hev. Divê kîjan gavan bavêje? Gere mafê gelê Kurd bê nasîn. Gere nasnamayê gelê Kurd bê nasîn. Gere zimanê gelê Kurd bê nasîn. Gere hebûna gelê Kurd bê nasîn. Gere ewga û bê navetin. Hûn jî dizanin ku ji ber wê xebatê dimeşînî yê navê xebatê de hevalê me hezaran hevalê me niha girtîgehê danin. Hezaran hevalê me niha koçber bîne, penaber bîne. Gere ew xebat jî bên meşandin. Yani ji bo bêne berdan yani nexweşê zêde giran hene niha girtîgehan da. Hezaran zêdetir nexweş hene. Dîsa hezaran zêdetir girtiyan de ji bo çiye Kurda, çiye Kurdewariye, çima mafê Kurdan xwastiye, siyaseta demokratîk meşandiye ji bo mafê Kurdan, niha mixabin hemî girtîgehê danin, hemî koçber bîne. Ji ber wê yekê îro şûn de dewlet êdî nikaritin ji bo xwe çekê jî bikete hêcet, êdî çek jînîne gere gavê berçav bavêjitin. Mesela te got divê mafê ziman bê naskirin, yê nasnameya Kurda bê naskirin û hebûna Kurda di merkeza Kurda me wisa fêm kir bê naskirin. Mebesta te çi ye eger em eşkere biaxivin zelal bikin? Yani perwerdeya zimanê Kurdiye, fermîbûna zimanê Kurdiye çi ye? Yani ew daxwazê we şêmber. Daxwaza me çi ye? Gere zimanê Kurdî awayekê fermî bê naskirin bite zimanê perwerdehî û zimanê fermî. Tulbendê mesela heta demekî kirin ve êdî PKK daxuyaniyeke din bide wê kongre çawa pêk hatiye bi çawayê pêk hatiye encamnameya xwe ve eşkereke ya kongreyê. Piştî wî parlamento bicive û van gavan bavêje? Dema gel Birêz Öcalan daviye hevdîtin hat kirin got gere bin sîvana parlamentoya da komisyonek bê ava kirin. Navê komisyonê de her partî cihê xwe bigiritin yani endamê her partiye hebe û vê pirskirek wê şeklî bête ava kirin. Ji ber wê yekê hêviya me ew e ku parlamento jî ewa xwe bibîne yani berpirsyariya xwe bibîne dest xwe bêxte bin berê wê xebatê bimeşîne. Başa demekî vê demê de tu çûyî Başûrê Kurdistanê te li wir hevdîtina pêk anî bi şanda Dem Partiyê re ji wir hûn derbasî Rojava bûn hûn tevlî wê konferansa yekitiyê bûn. Ji wir ev derçawa tê dîtin mesela hêviyên Rojava çi ne ji vê derê? Li benda kîjan gavan? Rastî jî çewê her beşê Kurdistanê li Bakur e. Tiştekê Bakur erînê bê bandorê ser beşê dî jî dike, neyînî jî bi bandorê ser beşê dî dike. Ewa zalal gotin yani piştê 27 Sibatê bangewaziya Birêz Öcalan rastî jî tiştek nû hate çêkirin û ew ser hem Rojava jî bandor kir hem ser Başûr jî bandor kir. Dema me Başûr jî hewdîtin kirin, Rojava jî hewdîtin kirin. Ewan jî gohanê em jî dixwazin ku êdî ew pirskirek vê şeklî bê çareser kirin. Hûn jî dizanin 52 sala yek û yek ew şer hebî. Îro şîn de êdî gere demokrasî biaxive,
دیگره آشتی باخوه دیگره سیاست باخوه هیا ایرو سیاست دموکراتیک تاخفت اما دولت بمپیت کرد فاتسان ایروشین دا گره او درجی بین واکرن او تی اوجی چاوا بت دیسا برخوادان ما بتن یعنی رخصتنا ما گرم رخصتنا خو خورد بکن و ایرو جام لوی درنه هنج دزانن ام اینسیاتیف که نو آوا بکن اینسیاتیف یکیتیا گله کرد ایروشین دا گره ام یکیتیا خواجی خورد بکن نتنه باکور کردستان هر چهار بشه کردستان گره کرد همه رحی یکیتیه و رحی واکویه و خبات خواب ماشینه فرصة داویل جبر کت گفتگو کرد مناقشه کرد توش محقق راست فاندستای سرمدیا جواکی لکولانا لگلک جیام نه دما کو ام بحث آشتی دکن بحث چارەسەری دکن ام چه فهم دکن مثلا هنگ دبیجن زیادتر و کرد جدی بنوکی ترک نقاش مصادق کن جانا هنگ دبیجن نه کرد و زیادتر ما فی خو بینظمین و زیادتر و ما فی خوین کردیاتی بدست بخم اف خط شما وسط نقاش کن کرد نابنه ترک یعنی ام کردن ناسنامه ما کردیه اما لبلی ام چه دخوازن ام بجن ام لسر آخا خو ام آخا که بیانی نینن ام لسر آخا خو زمان خو و چند خو و هبون خو و هنر خو و جیان خو بردوام کن تنه ام جبو کردان نبجن و داری کی جنگل جیان که بلا جیان بکه بلا ما في هر گلو بناس کرن بلا ما في هر چانده بناس کرن بلا ما في هر اوله بناس کرن yani بلا پر زمانی به بلا پر چاندی به بلا yani اواج با ما دولمندیه که هم بده بچن سر یک زمان سر یک چانده ام نبجن ام بجن ام کرد سردم کرد ام موافق خو جیانا خو بردوام بکن بله نه تنه جبو کردان گله نه حال ترکیه جیانا خو بردوام بکن جبو همیان ام بده بچن زور سپاس خوش سرکفته گلک سپاس برز گلجان کاش مازرا پارلمانتر دم پارتی یا وانه که فکر نمانه خواه پیشوچونه که قاعده سیاست پکتر به مرا پاروکر و بندواری خواه گاون که دویج لپارلمانت ترکیه جبو چهار سرکرنا پرسا کرجی به آوتن با آوه که اشکال و زلال جمره گفت